مرحبا زارokno, hon tev bixêr hatin. Benî a çîrokê ez ê ji we re tiştekî bêjim. Ji kerema xwe re hûn dikarin kanala min a YouTubeê bişopînin û bibînin dam. Spas ji we re zarokno. Ez ê îro ji we re kala çîroka gûr û heftkarik bikim. Berî çîrokê ez ê ji we re strana çîrokê bêjim. Zarokên bi miraxebûne li hember vegotina çîrok wan. Berê zarokno, hebû çi nebû rojek ji rojan, carek ji caran. Li gunekî gur û heftkarik hebûne. Ew gur gurekî pir fêlbaz bûye. Karik jî bi dayika xwe re her roj lîstik dilîzin, bi bextewarî dema xwe berdevam dikin û diçin derdikevin derva, dilêzin û dîsa tên mala xwe. Rojekî dayika wan ji bi karekên xwe re gotiye. Gotiye, İdi guhanê min de şîr nemaye. Dibe ku ez herim daristanê û guhanê xwe tije şîr bikim. Lê belê dema ku ez derketim, dibe gerek hûn pir baldar bibin. Ji ber ku gur û fêlbaz evê were malê û xwe nekeve ve bixwe. Ji ber vî jî dema ku ez hatim malê ez ê bêjim ji we re. Şîr ketiye guhana, ketiye pelê xizvanan zû bikin, derî bikin, dayîk hatiye dana. Dema ku ez wî stranê gotim, bizanibin ku ez hatime. Dîsa jî hûn dema ku derî lê ket, bêjin ka nigê xwe nîşanê me bide. Heke ku nigê wî reş be, ew gur e. Wekî ku hûn jî zanin, nigê min spî ye û dengê min jî zelal e. Pirça gur reş e. Dengê wî jî stûr e. Loma dibe hûn gerek baldar bibin. Bizin hemû karekên xwe hembêz dike û derd dikeve tişe. Wê demê de çima gur derbas nebûye. Hemû tiştên ku bizin ji karekên xwe re gotiye hemû bihîstiye û ji ber kiriye. Bizin areben hajê tune. Çûye. Karek jî mane tena serê xwe. Hîn dem şunda gur derî lê xistiye. Karek gotine ev kî ye? Gur gotiye. Şîr ketiye guhana, ketiye pelê xizvana, zû bikin, derî vekin, dayîk hatiye dana. Karek gotine. Em derî li teve nakin, tu ne dayika me yî, tu gurî. Dengê dayika me zelale, ya te stûre, em derî li teve nakin. û strana xwe gotine. Na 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 na, em ê nakin na na, na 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 na, em ê nakin na na. Gur hêrs dibe û diçe ba derman firoş. Ji derman firoş re dibêje zû bike dermanekî bide min bire dengê min zelal be. Derman firoş dibêje ez dermanê nadim te. Tu yê dîsa çi bikî? Gur gotiye, an tu yê vî dermanê bidî min, an ji yazê te bixwe. Derman firoş tirsiyaye, destûnên wî lirîzîne û gotiye heşta heşta here vir. û gur vî dermanê xwariye. Dengê wî zelal bûye. û lezgînî lezgînî çûye ber derî karikan. Derî lê xistiye. Karek gotine ew kî ye? Gur gotiye. Şîr ketiye guhanan, ketiye pelê xizvanan, zû bikin, derî vekin, dayîk hatiye dana. Karek gotine dengê wî zelal e. Li belê dîsa jî dibe ku ev gur be, ka em jê bêjin bira neke xwe nîşanî me bide.
Karık ji gur ra dibêjin. Karnê xwe bi nêderî de nîşanî me bide. Gur ningê xwe nîşan dide. Karık dibêjin ha hay. Ev gur e. Ev ne dayka me. Em derî verek. û te bi hevrê gotine. Em derî li te nakin. Tu ne dayka me. Tu gurî. Dengê dayî we kame zelale û laşê wî spî ye. Laşê te reş e û em derî li te nakin. û dîsa te bi hevra sitrana xwe gotine. Zêdetir hêst be û diçe ba arvan firoş. Ji arvan firoşê dibêje zû bike arvanê laşê min de. Bira laşê min spî bibe. Arvan firoş jiyana xwe de care ewile gur dibîne. Wî li bilezgînê arvan laşê gur de dike û dibêje zû here ji te ditirsim. Gur diçe. Banan pêş ji nan pêş re dibêje zû bike hevîrekî çêke. Ve hevîrê serlingê min deyne. Nan pêş dibêje ez hevîr nadim te. Tî dîsa çi bikî gelo? Gur dibêje an tî nan bidî min an jî ez ê te boxum. Nan pêş pir ditirse û zû hevîr çê dike dide gur. Gur jî hevîr datîne serlingê xwe. û bilezgînî diçe ber derî karika. û derî lê dixe. Karık dibêjin ew kî ye? Gur dibêje şîr ketiye guhanan, ketiye pelek kızvanan, zû bikin, derî bikin, dayk hatiye danan. Karık gotine dengevî zelale. Ka em dîsa jî bêjin bira ningê xwe nîşanî me bide. Gotine ka ningê xwe nîşanî me bide. Gur ningê xwe nîşan daye ku karık dîtine ku laşê wî spî ye. û gotine ev dayî kame ye. Bi kelecanê kî mezin çûne derî vekirine. Derî vekirine ku hema gur ketiye hundir xebazek daye xwe wan qefaltiye û daqurtiye. Tenê karika biçûk xwe veşartiye. Ji xwe gur jî ew qastêr bûye. Çavê wî li tu kesî nedîtiye. Derketiye çûye daristanê. Bi zina li benatiye malê. Ay û çi bibîne? Derî serpiştê ye. Her derbûyê gelemam. Ay hawar darxistî û gotiye li min hawar. Karikên min ê delal, karikên min ê xweşik, û li ku derê ne? Çi bû ji we? Of. Karika biçûk ji pişta saetê derketiye. û çiye dayê gur hat hemû xwişka birayê min xwe. Bizin gotiye netirse karikên min em ê herin xwişka birayê te xilas bikin. û derketine çûne daristanê. Meşiyane û çi bibînin? Gur bi nêdarekî de ketiye xewê xurra gur bûye. Zimanê wî jî derketiye derva. û bizin ji karikê xwe re gotiye zû bike. Hîn gur ji xev ranebûye here malê ta derzî û meqesek bîne. Karika biçûk baz dide û diçe ta derzî û meqesekê tîne. Dide dayika xwe. Dayika wî jî diçe ser dilê gur û bi meqesekê wî dixelêşe. Yek karık, dük karık, sek karık, çar karık, peç karık, şeş karık, yeşil karık, her buçuk hat karık. Dayı kavan gotiye zul bikin herin. Jimin ra kevir berhev bidin.
ام تیخ زکی گر جبر کو جخه رابو برا نزانه بکو من خلاص کریه کاروک چنه همه بلزکینه کفر بر هردانه او دانه دایکا خواه دایکا وان جی وان کریه زکی گر بویه تر کفر او دایکا وان bu ta u derzi zeki gur durutiye inekten şunda karık koy ve şartını pistre gur jgabraviye oy oh havar ay de bekaymin karık ne khoriye de bekaymin kemer khoriye ah erçiye ya ay orabiye pi hatta gurabiye pi pistaviş kiye şbelku pilgram buye uçiye berçema ave khoar kiriye ku avva kediye navavi zberku zike bir pırtıca buye kediye beraber uçuye evroş pede karık u dayka ve bebekte varij yan ve berdevam kırdı çilo kamal bir qediya rahmet de bavu gohtaran zber perhezdikim luğa baş bilerin